مرحبا اول نجات تماشاvan نجای ور باش ام برنامه دنده هفرانه اما ایرو دوی برنامه دا بحثا روجاوا بکن بحثا کنفرانسا که ایرو لروجاوا لقامش لو پیکات بکن وجه شوپاندیه ایرو لروجاوا پشتی نقاشن کورو دریش پشتی سالن دریش لقامش لو کنفرانسا پارتین کردی یعنی پارتین کرد یا یک ریزی پیکات û ev konferans bi encamnameyekê diyar bû ji sê aliyê Kurdistanê delege û kesayet beşdarî vê konferansê bûn. Konferans bi axaftina Mazlûm Abdî fermanderê giştî yê Qesedê bi axaftina destpêkê a Mazlûm Abdî dest pê kir. Her wiha nûnerê serokê PDK Mesûd Barzanî Hemîd Derbendî li wê derê bû. Wî jî peyama Mesûd Barzanî xwand. Dîsa peyama hevseroketiya Konseya Rêvebira Kecekê bi nivîskî jaliyê li wê derê hat xwendin û nûnerên yenekê yani ji Bakur nûnerên Dem Partî DVP li wê derê bi beşdariya 400 kesî 400 delegeyî û mêvana pêk hat û ev konferans bi dawî bû. Encamên vê konferansê çi in? Encamên sereket çi ne? Ev konferans çima giring e? û ji niha pêva ew ê nexşereyek siyasî çawa destnîşan bike ji bo Rojava û tevahiya Sûriye em ê vê mijarê bi hevalê me di sevkan Kobanê re nîqaş bikin. Eva sevkan êvar baş. Êvar baş. Niha te jî konferans şopand û bi dawî bû ji werxuyeye ku berê de hemî çerçeve naverok li ser wî mizakereyên berfireh hatibûn kirin û hemî aliyên konferansê gihîştûn encamekî û bi vê konferansa îro eviya ji raya giştî re hat ragihandin. Yani ev konferans weke encama hin nîqaş û hin mizakereye bûn. Pêşî te konferans çawa dît? Atmosfera wê naveroka peyamên ku hatin dayîn pêşî em wisa dest pê bikin pişta li ser encamê û ji niha pêvan. Yani serî da yani konferans vî demê da çêkirina wî kêfxweşî, şehnazî ji bo Kurdan tam dema wî bû. Dibêje ya dem dema Kurda ye, dem dema yekîtiyê Kurda ye. İşte vî demê da ew amadebûn, çêkirin, gava bitin, taybet jî Bakur Rojhilatê Sûrî, taybet şoreşa Rojava pir girîng bû. Yek rêziya Kurdan va şert û mercî va aloziyê şerê cihanê siyemîn a Rojhilata Navîn de helwestkî yekîtîkî gelê Kurd derdixewirtê destê Kurdan pir xurt dike. Ji bo jî kêfxweşî ye. Hemî civakira çarparçe Kurdistanê ra moralkî mezin anî, kêfxweşî anî. Digotin ya Kurd nabin yek. Ne mümkün e werin gelev. Ne mümkün e yekîtiyê xwe çê bikin. Nebin yek dibin gotina dîrokî heye diçin yek û yek lê hatina gel hev vî cara çi nîşan dide hêzê wan hêzê wanê polîtîk, siyasî, netewî, civakî, dîrokî rastî jî ji bo hemî çar parçe wekî dîrokî merû dikane dîrokî nav bike. Yani 2013 jî hatin gelev. Rast e ev ji konferansiyan ji kongrekî kongra neteva gelê Kurd xwestin wir bidin çêkirin, peyama bitin, gava bitin. Disa tê bîra min aynî va Rojava da desteya bilind hebû. Desteya bilind jî disa li Dohokê li Hewlerê wa derena başûr da hat çêkirin. Aynî va roja bû. Yani şoreş hatibû çêkirin, şert û merc pir tevlî hebû. Herkes dixwast êrîş bike lê destê Kurdan gişt hev. Destekî bilind çê. Aynı îro yekrêzî destê me dijberê hemû derdoran xurt kir. Yani var rojana merû dişopîne wakê belkî dereng ma pir dereng ma merû dikane bêje çi qas jî dereng bimîne niha çêkirin gava bitin pîroz dikane. Bele. Niha vir da wêneyekî wa heye ev wêne bibore li vir çar al henin û eviya ne tenê bêguman Rojavayê Kurdistanê temsîl dike çar aliyê Kurdistanê ji bo dikare bêje temsîl dike yani hema vê tevahiya gelê Kurd û Kurdistanê temsîl dike. Bi vê münasebetê yani mirov dikare bêje ku ev sembola îro li vê konferansê yani bi van ala hat sembolîze kirin dikare bi vê münasebet ya jî destpêka konferansek ya ji kongreyê netewî a mezin ji ber ku peyama kecekê de jî hebû di wê peyamê de jî de hat gotin ku pêwîst e di vê demê de kongreya netewî ya Kurd pêk were.
Tabii gor rahî demî bixwînin, gor dîrokê bixwînin, gor rewşê bixwînin, gor wî tev bigerin, gorî xwe rêxistin bikin, ev hêzana ew ê ser bikevin. Îro jî dem wa dema ye. Gor wî demê, gor demê kî tev bigere, kî gav bavêje, işte gelê Kurd jî îro hemî partiyan, hemî hêzê wan tên gelev. Hêzê partiyan derbas dikin. Mesela deme heye ki dema netevî ye. Dema tu hemî berjivendiyê partiyan, hemî berjivendiyê rêxistinan ji bo neteva gelê Kurd ser bikeve, tu didî kêlekê hemû şert û mer stratejîk tu perspektîfa netevî didî pêşê xwe ji bo netevê te ser bikeve. Gelê ji bo jî çi tê pêşiya te stratejîk tu yî gavê davê jî ew jî ew e. Îro hêzê erê mezin Başûrê Kurdistan û Bakurê Kurdistan da niha jî Başûr Rojavayê da disa Rojhilatê Kurdistanê da hemî çinin hemî perspektîvekî ji bo Kurdistana yekîtiya gelê Kurd dixwazin Kurdistan statûyê xwe bigire. Statûyê xwe bigire ji bo jî tev digerin, tekoşîn dikin. Tekoşîna wî kevnar e. Dîrokê de 200 sal e. Gelek berxwedanî qehremanî hatine çêkirin. Lê berdewamê wan na îro ew rêxistinan e. Ew rêxistina herê mezin işte tevgera em apûcîtî dibêjin. Tevgera îro rêbera ku pêşengiya wî dike. Çar parçeyê Kurdistanê de xwe rêxistin kiriye. Me dît herê mezin her derê da li Bakur, Rojava, îro Başûr, Rojhilat bandorê xwe heye lê ne tenê ye. Tevgerê gelê Kurd mezinin îro enê mezin jî yek jî Başûrê Kurdistanê tenê ne Başûrê Kurdistanê da Birêz Mesûd Berzanî, Mola Mustafa Berzanî nemir da heta îro kar û xebatê mezin ji bo gelê Kurd dîrokê Kurd kirine. Îro ew derfeta derketiye ew jî ji bo destkeftiyê Başûrê Kurdistanê ji bo çar parçeyê Kurdistanê yekîtiyê wan çêkirine ketine dewrê. Disa Mam Celal îro Baful Talebanî yekîtî hêzkî mezin rastîşkî moralkî mezin tenê ne Kerkûk û ne Silêmanî û îro ne tenê wa xetana li Helepçe her derê da dixwaze yekîtiyê gelê Kurd çi dikeve ser milê me dibe em amade ne. Va gavavitinekî ji bo serkeftineke. Rastî jî serkeftina gelê Kurd îro rêberê pêşengê gelê Kurd vê milê da dixwazin yekîtîkî bi yekîtî nabezanin. Tenê nikanin vê rewşê şert û mercê çünkü qaosekê ye, qirîzkî ye, qaos, qirîz her derê da êrîşen tu vî şert tu vî demê çawa bikî hêzê xwe bikî yek tu xwe komê serev bikî tu vî demê dikanî vî derbas kî ew çar al jî mesela tenê mînakekî bidim rojkê Kobanê me ala 2019 de bisa aynî demê li Efrînê bû ala mesela kes ku sor û zer me bilind kir me got me va roja dît. Me va roja dît fakat çiqas berdam ke. Va rojana wek mehebatê işte yazde me neh me dewam bike pişra kantona tîlan kirin Efrîn û Kobanê Cîderê me got al cuda cuda çêbûnê kantonan na jî giştî em dibînin yani sembola Kurdanın KCK Koma Civaka Kurdistan yekîtî a hemî temsîlê Başûrê Kurdistanê dike dawiyê da temsîl û îraden nasname gelê Kurdin sembola gelê Kurdin ew jî ji bo kongre netewî derfetkî mezin dide dema yekîtiya gelê Kurd e konferans kongre tam dema wî ye ew destkeftiyê gelê Kurd daha serbilind. Belê. Niha di kongrê di konferansê de beriye ji destpêkê Mazlûm Abdî axivî piştre peyama Birêz Mesûd Barzanî hat xwendin axaftin yani hemî derbendî li wê derê xwend. Dîsa peyama Hevseroketiya Konseya Rêvebira KCK Birêz Foze Yusuf xwend. Dîsa nûnerê yenekê axivî Hevseroka kenekê Zeynep Muradê axivî. Yani axaftina me hemî lêguderî kir bawerim te jî lêguderî kirî. Evana aliyên cuda cudayên siyasî ne û hêzên sereke ne. Lê behsa yekîtî statûya Rojava û vîzyona Kurdan hem li Rojava hem jî ji bo tevahiya Sûriyê dema mirov wan axaftina dinêre ama bêje sedî heftê heştê weke hevdû bûn nêzîkî hevdû bûn te çawa jîrovekî wan axaftina? Yani rasta nêrînkî hevbeş êdiyê Kurd giştine gele. Yani gelek nêrînî cûr be cûr hebûn lê gor şert û mer jî cîhanê dixwînin. Rewşê cîhanê çi ye a kurevî a navnetevî da rewş nûva avakirin li dîzaynkirinê da Kurd çi statûyê de ser bikevin.
چه روشا سیاسی مدل خوا هلوست خوا داینن و سرکفتن خوا بینن مسوگر بکن اداوی دا قوالسیون ناو نتوی آ جیهانی آمریکای لهندو پر لفرانسا رونشتن همی کسیمه را ددن دستینن لی چر شرط و مرد گنجاوه ملی سیاسی ملی حقوقی ملی ناو نتوین ملی تایبت چی ناو جیران دا ترکیه ایران در دور عرب هنن ناو وانا دا کرد چاوه دکانه چه هلوستی داینه و سر بکبه داویه دا دبیجن چه هر پارچه ناو یکیتی خدا وی گلارا وی ولاتی دا یکیتی وی آخی بپاریزه لی ستاتی خواهی اساسی سیاسی جواکی لشکری پاراستنیش بگیره چه دبه بلا ببه رنگ خواه اول خواه باوری خواه پیمان جواکی داینه تا پیشنگی جن ده هلوستی خواه گوری وی پیشنگی خواه داینه مثلا مخواند راستی و هلوستانا aynı هلوستی مرد دو فکره جبو ایرو باکور جی لباشور جی لباشور دا ستاتوکیه دا جوردایه لروجلات کردستانی جی ایرو شرط و مرج پیویست بیه روجاوای کردستانی یکیتی سوریه دا گوتن یا پارچه کرنه یکیتی سوریه تنه برده نه بیشتر کرد هاتن گل هف ایدی ترسکید بدن چه کردن وانا پارچه دکن بریز مازدوم وابی چی گوت گوهم یک پارازیا مثلا گوتنی وان داشی امی آخر سوریه پاریزن یکیتی سوریه پاریزن لی سوریه کی دموکراتیک سوریه کی دموکراتیک نه یکیتی سوریه tabii yekti Kurdan davi da de Paris'e yani Bakur Rojilati Suriye naha cihwa ev yekti çene kirbuna na bela bu na ev çetana her der girti bu Daesh paytaxtı bir raqab kirizgar kir işte va cengavarana rizgar kirin xuyna çi xuyna 13000 havali mebun evra و gelek kahramanana ev diyariye wan kirin sed piroz wan ra sed kahramani kirin ki iro او آزادی گلی کرد سرکفتنا گلی کردانینه مرو بج نخبر وان تبینه سن او بریندارانا او مالباتانا او کد و امک والا نچیه تو گوتن کار روجاوای کردستانی ده چه بو؟ آشتر چی بویه اشته؟ چی ده به؟ اکوشین چی ده به؟ برخودانی چی ده به؟ بخواب چینا به؟ کد دیدی خوین دیدی ای روژی یک ریزی دی که ریخستن دی که هلوست سیاسی داتینی سبب چی شامی درونی دو بیجی ام هلوست مای کرد ام روجاوای کردستانی دا یک ریزی ما وایه ام برجواندی گلی کرد خوازن ناسنامای وی اراده وی سیاسی جواکی لشکری و پاراستنی گلک میمه به پاراستن مافی خود دستور گرک دستوری دا بنفسانده گوتین یا امتنی انجامنامه دا جی هاتو bu destişan kırın. راسته او گلک گرینگه او هلوستا کی اساس وی جبو هر دری دا تو بکانی مسوگر بکی ویدمی کرد inkar کرنا کرد چو siyasi کرد statya uy مسوگرد کی رونشته bu burada میزه چهار پارچه کردستان رونشته نه باکور داتنه آگاهی کیه ترکیه هیئت Türkiye'de gelekten parti o bada partiye o teybet çık ana kesel oraya ana keser misoge bana birine yek gotun na Türkara derbas kırne yani ne yaparsa rahat yani sekretere geçtiği ana kese ve her saroka peyede o disa İlham Ahmet herse bun endamın divana konferansı. tabi sibidisbi bana bıkab için yani daviyede havbaş destek dane hav desteki yek rezi yek helwest evi biçin Şam'e darunun bejin çima giringe Şam gut em çil bejin devleta Suriye Arab nabe tu şeriat nabe tu hemi civakan hemi netavan hemi oğlan hemi çandan gel kale kabul biki tu neki nabe yani tu deski de tiç tani yek şey emi bir bejin و هلوستا مثلا پیشنگ باکور روجلاتی سوری گلی کرده گلی کرد یکیتی وان باکور روجلاتی سوری جی خورد کرد گلی سوریان خورد کرد گلی عرب باکور روجلاتی سوری و گلی سوری گیشتی درزی نها چل بیجن اوی نستوری وان علوی وان خریستیانی وان مسیحی وان همو دستی وان خورد کرد و دست کفتی و یک ریزی همو دست کفتی وان ببه
Dürzi yekti xo çekirin, Kurd veri yekti xo çekirin, Arap yekti xo çekirin. Naha mina demakiye dema Aleviyan, ev jî yekti xo çekirin. Hristiyan jî yekti xo, Suryaner ez xo yekti xo Bakur Rojavayê Sûrî çekirine, yekî ki mezin Sûriyekî demokratik bêjin em vî rêzê çekin. Devleta Sûrî xwe wirda da vir da jda na hemû kes Amerîka dibêje tu gerek hemû yekîtiyan pirmilî hemî civakî qebûl bike. Avrupa wa dibêje Şamêra û Kurd jî dibêne em hazirin em amade ne em yek dest yek helwest em diçin. Gelek girîng e. Belê. Niha ji niha pêva wê çi vel gorî pêş dîtinên te ji ber ku encamname jî eşkere bû û encamname yani bêguman yani tiştên gelek girîng tê gotin û tişta herî esasî ji ew e ku mafê Kurda û mafê hemî PKK'yên dinên Sûrî destûra bingehîn de were qebûl kirin dîsa zimanê Kurdî bi zimanê Erebî re bi vê zimanekî fermî ji niha pêva ev prosedûra wê çawa dewam kir? İnayeti tekoşina demokratike, hukukiye, siyasiye, yek rejim müzakere devleta Suriye, Şam'e çekir. Na Şam'e runun, ev Şam'e vakta çun, helvesti geli Kürt ve gut ya. Ana keseruk, ana keseci, İlham Ahmedci, PYD'ci, artık kinese ev dest ki, keleki vanda Suriyan, Araban, vana hammi yek rez, jibu Bakur Rojavayê Sûrî biçin, run. Le nav da jî bêjin tabii mafê Kurdan gerek qebûl kirin. Nasameyê Kurdan were qebûl kirin. Hevalê jin çiqa lorin, hevalê İlham hevalê PYD wana du jin lorin dîwanê da. Yani tu dibêjî wana gotin ya ne hevserok mevserok jin daha pêwîstî pêşeng bibin. Yani müzakere da jin daha pêşta diçin. Jina qebûl nakî nabe jin ne tenê qebûl kirin ew ê rêveberî da cî bigire rêveberî pêşeng bibe civakî demokratîk bike jine ji bo jî taybet jin cî bigire. Ji bo destê Kurdan û jin jî kelekê wan da hemî bikanibin rêxistin bikin. Gelê Sûriyê ra siyasetê Sûriyê ra destek bidin, Dürziya ra destek bikin, partiyê wan ra îtifak bikin, Elewiya ra Xristiyana ra destek bikin. Taybet jina. Mesela qısa evvelî jin niha em dibînin va pêşeng siyaset û gelek rêz gelek partiyanin. Wana hemû Bakur Rojavayê Sûrî çawa rêxistin kirine Sûrî rêxistin dikin. Na bila warin. Heta şewan jinan rêxistin dike yan jî işte jinê Bakur Rojavayê Sûrî rêxistin dike. Ê Mesîhiya kî rêxistin dike? Ê Dürziya kî rêxistin dikane bike? Bila biçe ê Elewiyan kî rêxistin? Kelekî kî bin? Keleka siyaseta demokratîk bibin. Siyaseta demokratîk îro hêzên siyasî, hêzên rêxistinî, Kurd jî yekîtî xwe çêkirin, hemû cihan jî dibêjin gerek wa bibin. Nebe em ambargoyê ser Sûriyê ranakin. Şam hîna ne diyare dewlet kî bê qebûl kirin nê qebûl kirin. Ji bo jî milê dîplomatîk, milê siyasî Şam lewaz e. Devleta Tirk çiqas destek jî bike, çiqas modelê xwe vêre bêje jî ew çawa îro Bakur Rojavayê Sûrî de Bakur da çawa tekoşîn tê dikin aynî tekoşînê qat bi qat. Daha zêdetir gerek niha Şamê li Helebê de tenê nîne li Hama, Humsê, Tartûsê li çi ku derê dibe nav Şamê da. Li her derê da na êdî ew potansiyela Bakurê Rojavayê Sûrî bikeve nav Sûriyê da. Pêşî gerek negirtinê. Kes dikare pêşî bigire. Bila biçin rêxistin bikin, bila biçin tev bigerin. Wî demê hilbijartin bibe hela. Seç kî bixwazin? Kî bike ve kelekê heteşî? Kî wan re rêyê xwe bide? Çi qas hîle xurda jî bikin civat komple derkevin ew ê rût ortê de bibînin. Ji bo wî jî yani mecburin Kurdan va PKK'yan, nasnameyan yani niha derfet dîrok dem kelekê Kurda ye destê wan xurt dibe. Ji bo wir yek. Giştî da jî xurt dibe, başûr jî xurt dibe gelê Kurd. Naberê Bakur çe naberê Rojava û başûr tekilîkî xurt çêbibe. Tekilîkî siyasî, tekilîkî aborî, tekilîkî êdî destê başûrê Kurdistanê warin gel hev yekîtî xwe çêkin. Hikûmetê xwe bidin çêkirin. Destkeftiyê wan biparêzin. Iraq aloziyekî mezin heye. Hemî Bakur jî Rojava jî destek dike kî keceke jî wî demê wî yekrêziya başûr jî destek bikin. Li Bakurê Kurdistanê da niha dawiyê da en dawiyê ji xwe ê rêbera
ji bo aşitî û civaka demokratîk ew deklarasyon dest pê kir ew tê çi mana ew gavavitinekî gelek girîng e ew hemî dest herkesê xurt kir herkesê xurt kir îro birêz Bu da axaftina mazlum abdî de jî hebû min ê jî ew pirsiye ve pirsa dawî û bêguman yani ev konferans ev bandoreke çawa li ser vê pêvajoyê jî bike hevra şîrove bike baş tê. Yani naha ew çi ye çi bandor dike bandor ki rastî jî vî demê dikane Başûrê Kurdistanê de pirskirê girîfê henin şer û pevçûn navberê îro gerîlayê Kurdistanê û PKK û dewleta Tirk dikanin bikevin navberê. îro pêşmerge îro Başûrê Kurdistan Mesûd Berzanî birêz Mesûd Berzanî wana Bafil Talebanî wana hemî dikanin ji bo şert û mercê kongre da bigire ji bo agirbesta da yan jî vê pêvajoyê rêvebirinê da hemû dikanin bikevin navberê daha şert û mercê baş çêbikin ji bo destê wan ji vî pêvajoyê jî pêş da biçin. Dîsa ji bo kongre netewî da bangawaziyê rêber Apora dikanin hemû şert û merçe da êdî her derê de dikanin birêz Mesûd Berzanî jî PDK jî Yekîtî jî her derê de Bakur da Başûr da Rojava da rehet çûndin hatinê wan siyaset rêxistin tevgerandin û dîplomasî û jî taybet ragihandinê da jî gerek uslûb ziman yêkrêziyê re xizmet bike kî navî yêkrêziyê nîne meriv wan şermezer bike hemî ragihandin herkes gor vî xizmet bike dema Kurda ye divê dema Kurda da bangawaziyê rêber Apo jî destê Kurdan û siyasetê Kurdan pir xurt kir kongre netewî jî gerek hêzên Kurdan bibin yek gerîlla û pêşmerge bibe yek ew destê Kurdan da gerîlayê Kurdan da hemû hêzên Kurda da ew amûrên parastinê çi şert û mercê da sibê dîst û Iraq çi bibe ne diyar lazim e pêwîst heye teaşkîdin ne derkevin li Rojhilatê Kurdistanê çi bibe çi nebe tamam Bakurê Kurdistanê de hadî gotin şert û merc em şer berdidin şer nakin gav avitinekî çêbin kongre biryar da çek ji bo wan Tirkiye eleqa wan çar parçeyê Kurdistanê sê parçeyê Kurdistanê eleqa nîne ev hêz pêwîst e gorî wî jî ez bawerim şert û merca da evê Başûrê Kurdistanê da jî li kongrekî da jî Kurd pêwîstî bibînin evê çê bikin nikanin bêjin Kurdara işte yani ev hêza bêje ez naçim ez vê hêzê Kurdara kêlekî wî me navî tê guartin eleqa wî PKK namîne yani şert û merc pirin rewş pirin hêz pirin tecrübe pir e ji bo jî dikanin pêşerojê da gelê Kurd destê gelê Kurd siyasî parastinê xurt. Baş gelek spas Seba Sevkan. Spas Ji bo beşdariyete belê evvelê nija gelek spas ji bo ku we jî temaşe kir me li ser konferansa Yêkrêziyê ya Rojavayê Kurdistanê nîqaş kir bi Sevkan Kobanê re û hetanî bernameyek din hetanî şemiya werê inşallah bi min xêr û xweşiyê de bi xatirê we êvar baş.